Rojane bi dehên haletan li seranserî bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê tişî vîrusa korona dibin. Li gorî Desteya Tenduristiyê ser bi PYD ve îro Çarşemê belav kiriye ku di dema 24 demjimêrên borî de 34 haletên nû hatine tomarkirin. Bi vî şêweyî jimareya giştî pêketên vîrusa korona li gorî tendurista PYD gihîştiye 253 halatan. Ji wan 36 kes ji korona baş bûne û 15 kesan jî li deverên jêr kontrola PYD de jiyana xwe ji dest dane. Û li gorî zanyariyên ku bi dest arkê gihiştine ku bi dehên halatan nehatine tomarkirin û gumana jimareyê tûşbûyan ji jimareyê hatiye ragihandin bêhtir be. Her wiha tu xizmeta tenduristî ji bo tûşbûyên vîrusa korona nayêne pêşkêşkirin û bi tenê garantiya mal li ser wan tê ferzkirin. Bê ku rewşa wan ya tenduristî were şopandin û derman ji wan re were pêşkêşkirin. Tê zanîn ku PYD bi tenê yek alav ji bo têsta korona li bajarê Qamişlo bi kar tîne. Vîrusa korona ji destpêka sala 2020 ve li bajarê Wuhanê yê Sînê derket û li tevaya welatên cîhanê belav bûye û welatê Amerîkayê yekemîn e li ser asta cîhanê ku bêhtir ji 5 milyon kes tûşî nexweşiya vîrusa korona bûne û heta weke îro bêhtirî ji 21 milyon kes li cîhanê tûşî vîrusa korona bûne û nêzîkî 13 milyon kes ji korona baş bûne. Her wiha bêhtirî ji 820 hezar kes bi sedema vîrusa korona canê xwe ji dest dane.